Silav, roj baş, hevalno hêvîdar merkez baş e. Ez îro dixwazim derbarê şerê Îran û İsraîlê de agahiyên dawî bidim we. Niha hêdî em ber bê felaketê ve diçin. İsraîlê plana xwe eşkere kirî îro min dixwast ez vê bi we re parve bikim ku ez pêşî van dengan hinekî bigirêm. Temam ez bawer dikim. Hûn jî heval jî bila komîser hev bibin hinek. Werin em hinek vî şerê İsraîl û Îranê nîqaş bikin ji pêşemiyê vir ve cara yekem İsraîlê êrişî ser Îranê kir. Tabii armancê wan cuda ne, plan û projê wan cuda ne, hincet jî cuda ne. Hincet ji xwe tê zanîn, yani demek ki Amerîka û Îran di nava hev de di nava guftugûyê de ne nîqaş dikin. Ev mesele çekên atomî ne. Yani berhemên nükleerî Îran dixwaze hilberîne, dixwaze bibe xwedî berhema nükleerî Amerîka welatên cîhanê li dij derdikevin, Ewropa jî li dij derdikeve. Li ser vê ta bi salan e nîqaş hene. Beriya niha beriya 10 salan jî 2015 de jî diyalog çêbûbûn bi Îranê re lê bi ser neketibûn. Niha İsraîl vê dike hincet êrişê ser Îranê dike. İsraîl ne li bendê bû ku Îran bi hêzekî ew qasa mezin, bi quwetekî ew qasa mezin êriş bibe ser İsraîlê. Herî dawî bû sebeba mirina hin sivîlan li Tel Avîvê. Niha İsraîlî plana xwe eşkere kiriye. Ew ê bersivekî pir tund bibe. Îja cara yekem e İsraîl bawekî eşkere dibêje ez ê êriş bibim ser sivîlan, ez ê şêniyên Tehranê ji xwe re bikim hedef. Felaketek ku em dibêjin ev e. Eger İsraîl gelê sivîl yê Tehranê bike hedef wê çawa be? Hûn zanin ji rêvebirên peyebilind yên Îranê hema kes nemaye, serokkomar maye, bijîşkiyan maye, serokê ruhanî maye. Lê Amerîka dibêje vê gavê êriş nebe ser wan, wan neke hedef. Ama em dibînin ku kesên bin wan re ji serokê fermandarê bigire heta serokê istixbaratê hemî hatin kuştin. Tiştekî balkêş e. Em cara yekem e em dibin şahidê şarekî bi vî rengî. Tabii ême bi rojan em nîqaş dikin ka qedera me Kurdan wê çawa be. Ji encama vî şerê em ê çi derbixin? Di dawiya vî şerê de wê çi para me bikeve? Em ê çawa tê bikoşin mücadele bikin? Yeketiyê xwe netêwî qewî bikin, xurt bikin. Di dema şer de felaketê de em çawa dikarin xwedî li xwe derbikevin? Derve meseleyê siyasî, meseleyên însanî de em çawa dikarin xwedî li miletê xwe derbikevin bê ku koçberî çêbibe, bê ku zêde wendahî çêbibin, yan jî xela, birçîbûn, feqîrî, perîşanî ji bo em pêşî li wan meseleyan bigirin. Van meselê însanî ne. Em zanin valahiyekê pir ciddî ya alîkariya însanî wê çêbibe. Alîkariya însanî wê ne ji Ewropayê were, ne ji Îranê were, ji derekê din ne, ji niha ve Kurd di nava xwe de hinek xwe bi rêxistin bikin, bikarbin xwedî li xwe derbikevin, ev dikare bibe bengehekê ji bo planên siyasî jî. Meseleyên siyasî armanca Kurdan ji xwe kifşe ye, dixwazin xwe bi xwe rêve bibin. Heta kuç û İran perçe dibêjî, bila perçe be mesele ne? Ya derdê me ne? Derdê me ne ye ku em Îranê bigirin û biparêzin, yeketiya Îranê biparêzin. Em li herêma xwe ne, milletê Kurd yeketiya xwe ava bike û derdê me ev e. Niha hevan nûçeyên ku min ji we re amadekirin ji we re pêşkêş bikim. Paşê eger peyamê we werin, ez dikarim bersiv bidim peyaman jî li gorî zanîna xwe. Yani Tehran jî vala dibe, niha hêdî dest pê kiriye, koçberiyê dest pê kiriye. Wezareta Tenduristiya Îranê ragihand ku di êrişên İsraîlê de ji roja îniyê ve li Sêranserê Welê 224 kes hatine kuştin. Berdevkê Wezareta Tenduristiya ya Îranê Hüseyin Kermanpûr hîn hatiye kuştin. Li ser hesabê xwe medya civakî di derbarê kesên ku ji roja destpêkirina êrişan heta niha jiyana xwe ji destane û birîndar bûne agahî da, di daxuyaniya xwe de dibêje piştî êrişa 65 saetan ya rejîma Siyonîst 1277 kes birîndar bûne, 224 jin, mêr, zarok jiyana xwe ji dest dane, ji sedî nodê qurbaniyan sivîl e. Ev hêjmar
ji hêjmara 128 milyan ya ku heta nîvroya şemî hat boragandin nêzîkî 100 kes zêdetir bûye. Di vê naberê de şeva borî li Hewlêrê jî dronekî hate xistin, tê texmînkirin ku dron ji aliyê sîstema parastina asmanî ya konsolosxaneya Amerîkayê ve hatiye xistin. Tabii me ev nûçe ji Rûdawê girtiye Mustafa Goran radiyêne ji ciyê bûyerê dibêje hêzên polîs û asayişê di derbarê bûyerê de niha lêkolîn dane destpêkirin. Heta vê deqî jî encam kifşinine lê texmîn hene. Dron li Bakur Rojhilatê Hewlêrê li nêzîkî avahiya nû ya konsolosxaneya Amerîkayê ketiye xwarê. Tê texmînkirin ku dron ji aliyê sîstema parastina asmanî ya konsolosxaneyê ve bi lêdanê hatiye bêbandorkirin. Wekî din derbarê mirî û birîndaran de agahî tune ye. Lê kîjan welatê şandiye, kîjan rêxistinî şandiye ev nayê hêzên ewlehiyê berpirs heta niha derbarê bûyerê de daxuyanî nedane. Em jî nikarin tiştekî berfirehtir ji we re bibêjin. Mesele ev e. Niha plana felaketê ya İsraîlê hevanno Wezîrê Parasînê yê İsraîlê İsraîl Katz eşkere kir. İran li İsraîlê sivîlan dike armanc. Şeniyên Tehranê wê di demekê nêz de berdêla vê yekê bidin, dibêje İsraîl. Yani İsraîl iddia dike ku İran di êrişên xwe de bi taybetî sivîlên cihû kirine hedef, ji ber vê yekê jî ew ê bersiv bidin, ew ê êrişê Tehranê bikin, ew ê êrişên ser sivîlan bikin. Cara yekeme belkî de dîrokê de devletekî pir bawekî eşkere dibêje em ê sivîlan bikin hedef. Ne hatiye dîtin heta niha. Yani nayê bîra min, nebûme şahet. Kî dibêje Wezîrê Parasînê yê İsraîlê İsraîl Katz di peyamekê nivîskî de li ser hesabê xwe medya civakî weşandiye gev li şêniyê Tehranê dixwe. Katz rêberê İranê Elî Xamaneyî kir armanc îdia kir ku bi rêveberiya Tehranê di tûlhildana xwe ya li hember êrişan de sivîlan dike hedef. Katz li İraniyan gev xwar got dîktatûrê qurre yê Tehranê ve guheriye kujerekî tirsonek ku baweyekî armanckirî êrişê sivîlên li İsraîlê dike. Da ku wê ji berdewamkirina êrişên ku şiyaniyên artêşa İsraîlê tek dibin rawestîne. Xelkê Tehranê wê berdêla vê yekê bide. Ew jî di demekê pir nêz de. Pir ecêb. Yani Wezîrê Parasînê yê İsraîlê hem vê daxuyaniya xwe li ser medya civakî dide û hem jî dibêje em ê sivîlên Tehranê bikin armanc. Yani vaya ji bo min felaket e. Normal nayê gotin. Tiştî wisa mirov nedibê bike û ne jî dibê bibêje. Çünkü tu suçê sivîlên li İranê tune ye. Li İranê her cure însan dijîn. Cihû jî dijîn, Kurd jî, Azerî jî, Fars jî. Piraniya mirovên Tehranê alîgirên rejîmê ninin. Li dijî rejîmê ne. Dixwazin rejîm hilweşe. Gelek hevalê me nasê me jî ji wê derê ji me re radigihînin. Bi vê wesilê hemî hevalên me ên li Tehranê ku me dişopînin ku me re nihat nava têkiliyê dane bi şiklên cuda. Em rêz û hirmetê xwe ji wan re dişînin, ji kerema xwe re baldar bin. Yani ev plana felaketê, plana İsraîlê ya êrişa ser sivîlan bi tuwa wê em nikarin qebûl bikin. Şerê di navbera dewletan de bila di navbera wan kesan da be yê ku biryaran didin. Di nava dewletê de yê ku biryar didin divê hedef ew bin. Ama insanên sivîl çi ji wan dixwazin? Ne di biryaran de û ne di vê rêveberiyê de ne jî di tu tiştekî de suçê wan tune ye. İnsanên bêguneh. Ji ber vê yekê ev nayê qebûl kirin. Yani İsraîlê 13 Hezîranê êrişên berfireh pêkanîn cara yekem di serî de tesîsên nukleerî yên li bajarên cuda yên İranê her wiha fermandariya bilind ya artêşê ji xwe re kiribû armanc. Di êrişan de sererkanê İranê fermandarê giştî yê Supayê Pastaran hem fermandarên din ên paye bilind tevî neh zanyarên nukleerî tev hatin kuştin. Wezareta Tenduristiya İranê ragihand ku di êrişên İsraîlê de ji roja îniyê ve li seranserê welêt me ji we re gotibû 224 kes hatine kuştin. Di vê naberê de li Tirkiye jî hin amadekarî hene kabîneya Tayyip Erdogan li hev dicive ka saet di 15 de ew li hev bicivin yani piştî 3 saetê din ka em binêrin
ev çi bibêjin biryareke çawa bigirin em zanin binê wan dikele di nava panîkê de ne tirsê de ne tirsa wan jî mafdar e Tirkiye ji trênê ma guherîn û veguherîna rojhilata navîn de cihê xwe negirt di plansaziyê de ez dibêjim qey Tirkiye pir dereng ma êdî nikare xwe bigîne niha dor hatiye Îranê piştî Îranê welatê yekem ê di dorê de dewleta Tirkiyeyê hilweşîn êdî nikare pêşî lê were girtin aniha ji niha ve birçîbûn tîbûn li Tirkiye heye millet perîşan e êdî vatan millet Sakarya bikirî tiştekî nayê propagandaya nijadperestî netewperestî li Tirkiye bikirî tiştekî nayê ji ber ku millet birçî ye perîşan e sibê dûsbê İsraîl lê xe yan hêzên din lê xe Tirkiye dikare zû hilweşe ev jî êdî fayda Kurda çi qas tê de heye nizanim êdî em hemî di keştiyekî de ne ne di keştiyekî de ne işte gotinên sembolîk çi qas bikirtin ez nizanim ama tiştekî heye em dizanin dewletekî zalim e têre xwe zulmê li Kurdan kiriye kîn û nefreta Kurdan li hember vê dewletê pir zêde ye û ji ber tu komkujiyekî li Kurdan dewleta Tirkiye heta niha lêborîn nexwestiye poşmaniya xwe beyan nekiriye tam berova jî kesên ku ji ber dew doza Kurd û Kurdistanê kesên ku fikrê xwe beyan kirine îro di hepsên zîndanên dewleta Tirkiye de ne dewleta Tirkiye behsa efiya wan dike yani ez efû dikim canik û camerên di zîndanê de ji ber dawa Kurd em weke suç nabînin tenê mafê Kurdan parastine dewleta Tirk behsa efûkirina wan dike halbikî dewleta Tirkiye divê ji Kurdan efû bixwaze veya nebe nabe kî komkujî kiribe kî kuştin pêkanîbe divê ew efû bixwaze ji mağdûr efû bixwaze ha Kurd çi qas efû dike nizanim ama Kurd xwedî rehmin elbet tiştê wisa dibe em zanin li Amerîkayê jî endamên kongrê bang li Donald Trump dikin ku firsende tam êrişên İsraîlê yên li ser Îranê hene bang li Donald Trump dikin ku piştgirî bide vî şerî piştgirî bide İsraîlê ji bo hilweşandina temamî ya rejima Îranê daxwazekî wisa jî heye welatên Ewropayê em zanin Fransa piştgiriyekê tam dide İsraîlê Almanya jî bi aynî wê piştgiriyekê tam dide İsraîlê li hember Îranê niha em binêrin dünya ber vî ku derê ve diçe balkêşe divê naberê de Îranê bi hinceta ku ji bo İsraîlê sêxurî kiriye kesekî îdam kir ew jî weke nûçiya lezgîn kete ajansan vê sibê dar vekiriye medyaya fermî ya saziyên darazê yên Îranê ajansa nûçiya Niya Mizanê ragihand ku kesekî bi sûjbariya sîxuriya ji bo İsraîlê ji bo beşdarbûna di çalakên îstixbaratê de piştî temambûna hemû pêvajoyên yasayî hatiye dar vekirin kesê bi navê İsmaîl Fikrî cezayê wî hatiye erêkirin vê sibê hatiye dar vekirin tiştekî heye divê em ji bîr nekin hevano binêrin dewleta Îranê rêveberiya Îranê salane nêzê hezar kesî dar vedike ev hezar kes hemî hemwelatiyên Îranê ne yani İsraîl dema êrişî Îranê dike însan têne kuştin sivîl asker rêveber têne kuştin bawer bikin rêveberên Îranê li ber nakevin li ber ketina li ber wendabûna hemwelatiyê xwe ketana wanê bi xwe dar ve nekira însanekî hinekî cuda bifikire li Îranê tê dar vekirin ev pergala sêdare yani ya îdamê li Îranê pir hep tê pêkanîn aniha jî gelek keçî xortê me li ber sêdarê ne li ber îdamê ne werîşiya Muradî em rêz û silavê xwe jê re dişînin hevana keçî xortê me ne li Rojavayê Kurdistanê bi armanca piştgiriyê çûbûn Rojavayê Kurdistanê li wê derê wekî aktivîst xebitî bûn piştgirî dabûn wê derê û niha jî di zîndanên Îranê de li ber îqdamê ne em hêvî dikin ku di zûtirîn demê de ev rejîm hilweşe ji bo ku ev bi sedan keçî xortê me ji îdamê ji sêdarê bifilitin ev daxwaza me a netewî ye
ادی ام نکارن تحمل بکن انسان ما تنه جبر دعوا کردیا لترکی جوسه yani sırf jibo haqqê netewê Kurdan di Parêzê tu nikarî werî girtin. Ev ne suç e. İran heta niha eger li gorî daxwaza Kurdan tevgeriya ba, li gorî medeniyeta nûjen tevgeriya ba, demokrasiyê pêkbanî ba ama ne mümkün e. Ya rejimekî weke ya İranê yan jî rejimekî weke Heteşê li Sûriyê imkana ku demokrasiyê pêk bînin tune ye. Ne mümkün e. Ya îdeolojiya wan destûr nade. Li gorî îdeolojiya wan demokrasî suç e. Demokrasî guneh e. Tu nikarî pêk bînî. Êwan ev rêxistinên olî, îdeolojiyên olî ne ku nizanin demokrasî çi ye, zanin çi ye ama ji xwe re weke emir dibînin, weke fermana îlahî dibînin ku li gorî 1500 sal berê tev bigerin. Ew jê re dibêjin şeriat, halbikî ne şeriat e jî. Di zemanê xwe de 1500 sal berê şeriat hatiye pêkanîn li gorî şert û mercên wê demên tarî bûn, demên felaketê bûn, mirovahî hêdî nû xwe nas dikir. Hê li Ewropayê jî yani ew demên tarî bûn, pêvajiyên tarî bûn. Mehkemeyên Engîzisyonê yên Xrîstiyanan hûn zanin yani yê hindik eger dîrok serokbûn kiribin hay jê hebin dîroka tarî ya Xrîstiyanîzmê ji ya Daişê jî pir girantir e. Awayê îşkencê ê hovane, awayê îqdamê, awayê kuştinê li gorî ola Xrîstiyanîzmê ew Katolîk yani hakikaten ji Daişê xirabtir bûn wê demê. Ama çi kirin? Xwe nû kirin, xwe tezê kirin. Êdî ol tesîra olê li ser civakê li ser siyasetê nema. Kilîse bû xweser. Reform çêkirin di nava xwe de. Siyaset bi serê xwe ye. Îja li Rojava Navîn niha dewra ku 500 sal berê Ewropî têda ne, niha Rojava Navîn aynı pozisyonê de ye. Hê jî bandora ol li ser siyasetê heye. Ol herkes di mala xwe dike. Rêz û hürmeta herkesî ji herkesî re divê hebe, temam. Ama tu nikarî sîstema olê baweriyê li ser dewletekî, li ser qanûnê dewletekî ferz bikî. Ne rast e. Li Sûriyê jî nikarî bibe, li Talîbanê jî, li Afganistanê jî ne mümkün e bibe, li İranê jî. Tiştê wisa em milletê Kurd em red dikin. Ji ber vê yekê em dixwazin herkes takê kes baweriya wî çi dibe bila bibe, baweriyekî azad li mala xwe îbadeta xwe pêk bîne, baweriya xwe heta da wî pêk bîne çi dibe bila bibe. Ama di siyasetê de divê tevlîbûnekî wekhev çê bibe. Jin, mêr, kî dibe bila bibe, ji kîjan netewê milletê dibe, ji kîjan salî heta kîjan salî wekhev di biryaran de cî pêkirin. Bi vî awayê ancak mümkün e. Ez lê binêrim wekî din hevanno ev meseleyên îdamê mirovan pir değişîne. Çîn pozisyona xwe hîn eşkere nekiriye. Em ji ber êrişîna İsraîlê gelek nîgeranin yani alîgiriya xwe ya ji bo İranê hinek nîşan dide ama wisa hinek şermokî. Erê ama pizîşkiyan Serokkomarê İranê dibêje me dev ji enerjiya atomî bernedaye em ê bernedin jî îsrar dike di plana xwe de. Mesûd Pizîşkiyan bi karanîna enerjiya atomî weke mafê rewah yê welatê xwe dibîne dibêje ji bo pêkanîna vî mafî em ji tu kesekî natirsin ev heqê me em pêk dînin. Mesûd Pizîşkiyan bi vî awayê daxife mafê me heye yani enerjiya atomî em bikar bînin. Divê em dixwazin lêkolînên zanistî pêk bînin. Em dixwazin sûdê werbigirin. Heqê wan e. Êdî maya ser qanûnên navnetewî ji qas heqê wan e. Ev mesela atomê eger tu li hember dewletekî din weke çek bikar bînî nabe. Pirsa İsraîlê ew e ku İran wextê bibe xwedî çekên atomî dikare di nava demekî kin de dawî li İsraîlê bîne. Li Tehranê em dibînin gelek dîmentên koçberiyê dest pê kirî hevalê me ê li wê derê dikarin ji me re bêjin. Çiqas rast em nizanin ama hem ji ber gefên ku ji İsraîlê tên û hem jî weke tecrübeyên salê borî yên li Sûriyê yên li Iraqê em dibînin ku ji Tehranê hêdî însan koç dikin.
Berbe kudrê ve diçin em nizanin. Ama rêya berbe Avrupayê ve di ser Kurdistanê re derbas dibe. Muhtemelen ew ê werin ya Rojavayê Kurdistanê ya jî Bakurê Kurdistanê re ew ê derbas bin. Êdî diçin kudrê em nizanin. Mesele bi vî şeklî ye. Yani ka pozisyona Türkiye mi bibînin tirsavan wekî din va di derheqê İmamoğlu de derheqê wî de heft heyt sal ceza tê xwestin ji ber ku heqaret li dozgerekî kiribû tê bîra we. Yani îro ew wî çêbûye mehkema wî. Donald Trump ji bo tevlî civîna bilindiya geh heftan bibe li Kanadayê ji qesra spî derket wê demê bersiv da pirsên rojnamegeran çi got hêvîdarim wê lihevkirin çê bibe li Îranê bi dîtina min dema lihevkirinê hatiye canan divê bi nîqaşê çareseriyê peyda bikin. Di mijara lihevkirina bi Îranê re dibêje em gelekî baş lihev dikin bawerim em hurmetekî mezin didin hevûdû behsa Netanyahu dike. Yani Donald Trump di serê xwe de pîlan kiriye bila İsraîl bi êrişê zextê bide ser Îranê ji bo ku em wî mecbûr bikin were ser masê li ser masê jî teslîm bibe. Yani dev ji hilberîna çekên atomî berde yani jî hilberîna atomê tenê yani ne mesele ne tenê çekê jî maddeyê atomê bi tena serê xwe xeteriye. Dixwazin dev jê berdin, dixwazin Îranekî lawaz, zayîf çê bibe, naxwazin mezin bibe. Türkiye jî Tirkiyeyekî mezin bihêz naxwazin ama Tirkiye perîşan bûye. Çîdikî. Hevan ez xatir ji we dixwazim êvarê firsend bibînim ji we re bültenekî amade dikim. Bi hêviya rojên xweş azad dem baş silav.